Guhdar û bînerên hêja di beşemê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd Danîş Botan berhemek nû derxistî bi navê Xwezî ji bo ku em nas bikin di derbarê vê berhemê ekîba kar wê hunermend Danîş bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar bikin. Xwezî carek roj vegeriya em bi hev re bana. Xwezî carek roj vegeriya em bi hev re bana. Çima wilo bilind firiya dil dik û dema. Dil dik û dema. Çima wilo bilind firiya dil dik û dema. Dil dik û dema. Erê canê, erê canê, erê canê. Belê niha jî hunermend Danîş Botan bi me re yê biriya telîfonê siba te xweş be. Serçava gelekî bi xêr ehlen û sehlen. Gelek spas. Şev roja roja we jî bi xêr û xweş be. Belê. Ekranên Radya Bûyer silav û rêzê min ji we re heye. Belê silav û rêz ji bo te mamoste Danîş destpêkê pîroz bi berhema te nû Xwezî. He gelekî spas dikim diyarî ji bo we jî û taybet her çar perçeyê Kurdistanê rast berhemekî nû min afirandî. Nizanim ka pirs. Em ê pirsa bikin mamoste Danîş. Belê berî ez pirsa gotin û awazê bikim nameyek te heye ji vê berhemê Xwezî? Bêguman te dît me got yanî em di hundirekî hundirê şoreşek pîroz tê jiyankirin 14 sal mijarê berhemên netewî li ser berhemên em bêjin ser şehîda li ser civakê giştî xwezî jî ew rengekî cuda ye em bêjin em bêjin hem rengê hunerê yanî çanda me yê di aliyê rengê evînî ew jî çandekî pîroz di nav civaka kurdewarî di aliyê hezkirina bi exlaq bi wijdan bi damîr rengekî evînî min dayê dê lê ama ew rengê evînî jî çandekî ji çanda gelê kurd rengê Şazê evînî heyî netewî me anî ser ziman. Ji gelek kesayet dibêjin dibê Danîş tenê stranên netewî yan jî di destpêka şoreşê heta roja îro de. Ê me hewl da me got em têkevin çandekî rengekî evînî rixmê ku ana ne ne yanî rixmê ku ne ku ku ne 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 wextê wê yî jî lê ema mere mere guhertinekê di nav civakê çêkir yanî Hezkirin civakê jî bi xwe re tîne. Belê. Hezkirina evîna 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 resen, evîna hevaltiyê, evîna civakê, evîna ku rastî jî hezkirî ku ew çanda pîroz di nav gelê Kurdistanê de hatiye avakirin. Di derbarê gotinê vê berhemê em nas bikin kê jêr nivîsandiye her wiha awazên wê kê jêr daniye? Wela di mijarê gotina de yanî bêtirî xwe yanî berhemê me nî gelek berhem min çêkirin. Yanî bi rastî hem gotin jî hem awaz. Ev yek ji wan xwezî gotin ê min in, gotin û awaz her du yanî Danîş Botan me. Ê carê min got rengekî cuda bera hem helbest jî û hem awaz jî û hem deng jî bi rengekî evînî me got bera gotinê Danîş Botan bin ji bo hestê xwe bide xuyanîkirin. Yanî gotin û awaz Danîş Botan. Baş e mamoste Danîş di derbarê muzîka vê berhemê li ku hatî tomarkirin her wiha belavkirina muzîkê? Ewil cem dost mamoste Fêsal Hesen silav û rêzê min jê re. Belê silavê min jê re. Camêr belê wîna alîkar min re bi rastî jî ji dil û can ez silav dikim, pîroz dikim. Bi min re alîkar bû heta dereca dawî û ev berhem me derxist û me avê ser malpera YouTube û wekî dî jî ser aliyê ragihandina giştî. Baş e. Projeyên we henin gelo di demên pêş de stranên nû hunerî tomar bikin? Belê. Belê, kerem bikin. Rast e, belê. Yanî di aliyê hunerê de ji xwe de yanî sekin tune yî. Ji ber ku însanê hunermend, însanê hozan tim û daîm bi êş û azarê civakê re hewldanê xwe çêdike, hişyar dike, em bêjin pêşeng ji bo civakê. Gelek berhemê me nî netewî jî hene, li ser şehîda jî hene, li ser bûyera ku îro êrîşa dewleta Tirk li ser civaka me jî dike jî heyî. Û wekî de her wiha stranên me nî, folklorên me nî bi rastî folklorên me li ser em bêjin bajarê Qamişlo wek Danîş Botan jî bajarê Qamişlo jiyan dike yanî folklorê Qamişlo çawa yî bi rengekî çawa di hunera xwe de afirîne. Ê ev ev tiştana hemû di pêşerojê pêşerojê de ne û yanî di aliyê berhemdar de em nasekin. Yanî berhem gelek rengê cuda cuda hene em ser dişoxilin înşallah. Ew jî di demekê nêz de înşallah wek got dibêjin em em ê biweşînin em ser dixebitin. Baş e mamoste Danîş eger gotinek hebe tu bixwaz bêje di dawiya vê hevpeyvînê kerem bike. Spas dikim wek radya bûyer em bi rastî radyo ku bi rastî hêz û hikmetê bi taybet rêvebiriya wê bavê Alan silav û rêzê min jê re ku hûn hûn xwedî li hozana derdikevin xwedî li hunermenda derdikevin çi berhemê pîroz tê diçê Û silavên me ji karmendê radya bûyer yek bi yek tên çavê we. Ji hunermendê Kurdistanê xwe bikin yek dîs. Belê înşallah. Hunermend pirsgirêkên me ev nexweşiyê me xilas nabe. Bangê ji hunermendê Kurdistanê hişmendiya însan çawa civakê ava bike. Belê. Gelek spas ji bo te hunermendê hêja Danîş Botan tu bi me re bo biriya telîfonê cardî pîroz bi berhema te Hêvîdar im ku banga te bigihê û her her tu serkeftî bî. Xwezî carek roj vegeriya em bi hev re bana. Xwezî carek roj vegeriya em bi hev re bana. Çima wilo bilind firya dil dik û dema. Dil dik û dema. Çima wilo bilind firya. Dil dik û dema Dil dik û dema Erê canê erê canê erê canê cana min î Erê canê erê canê Ere cane zalima min î. Ere cane cane ere cane ere cane cana min î. Ere cane ere cane ere cane zalima min î. Keş nama li dinyayê te dil berda Tê bi hesreta wa rojan bi perperêka dil Perperêka dil Tê bi hesreta wa rojan bi Perperêka dil Perperêka dil Ere canê ere canê ere canê cana min ê Ere canê ere canê ere canê zalima min ê Ere canê canê ere canê ere canê cana min ê Ere canê ere canê ere canê zalima min ê Ere canê canê.